Li Tirkiye teklifa guherandina yasayên lêpirsîna ewlehiyê û lêkolînên arşîvan ku ji aliyê dadgeha bilind ya destûra bingehîn ve hatibûn betalkirin, dîsa di rojeva parlamentoyê de ne. Ev yasayên ku ji aliyê Partiya Desthilatê AKP û şirîkê wê MHP ve hatine teklîfkirin, ji aliyê parlamenterên partiyên opozisyonê ve bi awayekî tund hatin rexnekirin. Parlamenterê HDP Ömer Faruk Gergerlioğlu li ser teklîfa van yasayan axaft û got derbasbûna van yasayan ji parlamentoyê tê wateya binpêkirina destûra bingehîn. AK Parti hükümeti anayasayla mücadele veriyor. Hikûmeta AKP û dadgeha bilind ya destûra bingehîn li hemberî hev tê dikoşin. Li gel ku dadgeha destûra bingehîn dibêje, ev guherînên tên xwestin ne li gor destûrê ne jî bi ser û binê van yasayan dilîzin û bi vî awayî derbirîneke nezelal derdkeve holê. Her wiha divê çarçoveyê de dê bibêjin ku ev rewşeke derasayî ye û derbarê herkesî de dê lêpirsînên ewlehiyê birêva bibin. Endamê Lijneya Karên Navxwayî Parlamentoyê û parlamenterê CHP Nihat Yeşîl jî balkişan ser karîgeriya van yasayan û amaje kir. Li gor van yasayan, êdî her kesê ku di saziyên dewletê de ji xwe re li kar bigere, dê pêşî ji aliyê Lijneya Serokkomariyê ve lêkolîn li ser jiyana wan ya taybet pêkirin û dê wisa bû girtina kar biryar bêdayîn. Her wiha ev kes dê nikarin di vî warî de mafên xwe jî biparêzin. Ji loma navê vê yasayê dexsorîkirin e. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak sürekli dedik ki Tu cudehî navbera teklifa van yasayan û hiqûqa kudetayê 12 îlonê de nîne. Şuna ku parlamentoşkeşe û pirsgirêkên rastexîniyên civakê re çareseriyan peyda bike, bi teklifa yasayên dûrê demokrasiyê mijûl e. Ev teklîf hem tisaziyên dewletê de hem jî karta taybet de bo kesên ku ji xwe re kar digerin matirsîdar e û gelek yasayên destûra bingehîn de binpê dike. Navê vê jî dexsorî kirin. Teklifa vê yasayê li parlamentoyê di Lijneya Wezareta Navxwayî de hat qebûlkirin. Parlamenterên AKP yên vê lijneyê de jî îdia kirin ku ev yasa dê bi tenê bo kesên ku dixwazin di karên ewlehiyê de bixebitin were bikaranîn.